Parti û fraksiyonên Bakurê Kurdistanê bangeke lezgîn li PKK û dewleta Tirkiye dikin ku şer û pevçûn werin seknandin û zemîna diyalogê were avakirin. Siyasetmedar amaje dikin ku eger ji nirxên Kurdan re rêz were girtin, ew jî dê di nava xebatên çareseriyê de cih bigirin. Eger bi rastî doza Kurd û Kurdistaniya naxwa gereke ala Kurdî bê hebandin. Nirxê Kurdî ala ava axa dîroka çanda zimana. Ev teb bêne pejirandin ji alî ew ê gol li ser doza Kurd şer dikin. Rêveberên fraksiyonên Bakurê Kurdistanê di wê baweriyê dene ku dema çek ji holê rabin, pêkane ku her pirsgirêk were çareserkirin. Em amadane ku tiştê bikeve ser millê me ji her du aliya jî kîjan çi bangêlme bike ji bonê domkirina pêvajoyê û çareserkirina pirsgirêka Kurd û Kurdistanê tiştê bikeve ser millê me bêguman em amade ne. Rexistinên Bakurê Kurdistanê dan zanîn ku eger bangek li wan were kirin ku di nava xebatên çareseriyê de cih bigirin, ew amade ne ku vê berpirsyarê werbigirin. HDP haştê vekilî wan hene divêt hêzin çekdar pêşiya siyaseta Kurdan veke. Heger ku çek bêt rawastandin em wek hereketa azadî rola xwe çareserkirinê de em dikarin bilîzin. Piştî ku Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan amaje kiribû ku pêvajo ne pêkane ku bi vî rengî bimeşe, bi awayeke fermî jî pêvajo hatibû seknandin. Parti û Rexistinên Bakurê Kurdistanê amaje dikin ku ji bo rawestandina çekan muhetabê dewletê PKK ye û ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd jî muhetab hemû Parti û Rexistinên Bakurê Kurdistanê ne. Mahir Yüksel, Rûdaw.